Newroza ku îsal diyariyê cangoriyên erdhêja mezin kirin, bi rengê reş bi coşê kêm li Amedê li dar ket. Ji her salî zêdetir, kontrola polîsan li ser qada Newrozê hebû. Digel ku du qor dîwarên hesin danîbûn gelek xort derketin serê û reng û sembolên Kurdî li wê derê bilind kirin. Li qadê ala rengîn jî hate bilindkirin digel posterên pêşengên Kurdan. Dîmenên rengîn ên her salî îsal ji qada Newrozê kêm bû. Her wisa kesên ku hatibûn jî guhê wan zêdetir li ser peyamên siyasî bû. Em ji bo Newroza xwe pîroz dikin, ji bo xelkê xwe, ji bo zimanê xwe, em li vir derane û ji bo serokatiya xwe, em ji bo çiyan, em ji bo milletê xwe li vir derane. û em bêjin Newroz ji bûna me bi rastî her tiştekî giranbihayî şehadetê ku dane di vê rê de û vêm ke mêze bikin rengekî me em nikarin di alanê de bibînin. Bi rastî jî em gelek xemgînin li her avayda lê divê berxwedan jiyan e. Erdhêj û tecrida ser rêberê PKK Abdullah Öcalan her wiha hilbijartina çardê gulanê mijarên sereke yên gotaran bûn. Siyasetvan anîn ziman, desthilatiya AKP û MHP dijminatiyê dike li ser hebûn û mafê Kurdan. Her wisa hilbijartinê jî ji bo gelên Tirkiyeyê weka Roja Newrozê binav kirin. Siyasetvan Ahmet Türk bang li Kurdên ku dengê xwe didin partiyên desthilat kir û wiha axivî. Banga min îro li gelê Kurd e. Ger hûn li hember vê iqtidara ku dijminatiyê li gelê Kurd dike bêdeng bimînin û pişta wê bigirin, meneya vê ew e ku hûn dijminê gelê xwe ne. Bi eşkere dikarim bêjim ku ev bêehlaqî ye. Ti mafê Kurdekî tune ku dengekî xwe jî bide vê iqtidarê. Li pêşiya me fersendek heye em dikarin bi hevra sîstem û cîhaneke nû ava bikin. Ji bo wê hêvî zêde ne. Ji bo dawî li kaosa bi destê vê iqtidarê were, divê em têkoşîna xwe pêş ve bibin, xurt bikin. Hevserokê HDP Mîthat Sancar jî behsa hevdîtina bi serokê CHP re nekir lê behsa têkoşîna li hember desthilatiyê kir û got hêviya wan heye ku rojên xweş li pêşin. Bile başlayalım. En Tiruskin Çakuçe Kavaye Esinkedir. Her Tiruski İro Buye Sterke Geş u Azmani Velatime Tıbırıdı. Li ser navê komelên malbatên girtiyan Safiye Aktaw jî behsa armanca çalakiyên malbatên girtiyan kirin ku salek dewam kir lê tu dexwazek wan bi ser neket. Berdevka Meclîsa Jinaniya HDP Ayşe Acar Başaran jî li ser girîngiya Newrozê îsal wiha axivî. Em Newroz setna guhertina vê desthilatdarê jî ji bo çareserkirina piskirêka Kurd lazimiya herî yekemîn bo ev desthilatdar sarkar bikeve. Ya duyemîn bo ev tecrida got li îmral destpêkirî û Serbrez Öcalan û civakê tevî belavbûrî şikandina wê. Ji destpêkê heta dawî di nav mirovên li qadê û polîsan alozî hebû ji ber ku têl û bendan dabûn pêş sahnê û ji qadê jî gelek caran kevir an jî tiştan avêtin ser polîsan. Xecican Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.